Sykes-Pîko di navbera windabûn û nûkirinê de, bi bûneya sedsalî li borîna peymana Sykes-Pîko li dijî niştîmanî û netewa Kurdistanê, Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya, şaxê Girkê Legê simînarek diyalogî li dar êxist. Her du endamên wê yekîtiyê, nivîskar Şêrgo Hesen, Zehra Ehmed ew civat birêve birin û ronahî didan li ser neqşekirina çareseriyê ji bo pêşeroja siyasî li herêmê. Her wiha beşdaran ew civat zengîn dikirin bi mudaxeleyên xwe yê siyasî. Me diyalog pêk anî ser navê Sykes-Pîko navbera mayîn û nemayîn ku hata şirovekirin alî xwe yê yasayî û dîrokî û siyasî ku me xwest ew zirûfê zatî mewdûî ku dema ku Sykes-Pîko hatî îmzekirin me şirove kir û me îsqat kir hela me ya siyasî niha zirûfê zatî û mewdûî ku niha tê re derbas dibin ku ev Sykes-Pîko Bi rastî çêbû bê îrada îrada miletê Kurd. Niha ku miletê Kurd parçe bû nav navbera dewleta ku hikûmetê wa bi hemû rengê hovana diktatoriya xwe pêk anîn dijî hebûna miletê Kurd. Lê em niha dibînin ku îrada Kurd îradeke serbixwe ye ku daxwaza serxwebûnê dike. Bi borîna sedsalî li ser peymana Sykes-Pîko car dî Rojhilata Navîn dikele. Lê di baweriya serkirdeyê PDKS'ê Hisên Elî wê Kurd qizincek mezin ji wê guhertina nexşên herêmê wê bi dest bêxin. Heger em vegerin dema Sykes-Pîko hatî çêkirin dever dikelî ji ber ku cenga cîhanê ya yekê derbas bibî û dever hatibî parçekirin. Îro carek dî devera Rojhilata Navîn dîsa dikelê lê heger em vegerin serdema Sykes-Pîko hatî çêkirin belkî miletê me ne têgihiştîbî, miletê me nezanebî bes îro miletê me têgihiştiye milyona Ji îro zanayê me çêbîne bi herekekî me yê siyasî çêbiye. Îro hingê leşkerekî me yê bi rêkûpêk nebî, îro leşkerekî me yê bi rêkûpêk heye, îro pêşmergê me heye, îro me Serok Berzanî heye. Em piştevaniya Serok Berzanî dikin û înşaellah nêzîk dewleta Kurdî bê ragihandin û em piştevanê referandûma Serok Mesûd dikin. Nivîskaran diyar dikir ku Sykes-Pîko tê rewxandin û sînorên nû Tên dayîn di Rojhilata Navîn de. Sykes-Pîko mir, haliyên mir, hudûdne nû tên resmandin, istiqlaleke nû çêdibe, şeûbne nû dirabin. Sykes-Pîko te'ede bi şiklek xas li Kurdistanê kir di her çar parça. Xas li Kurdistana li Iraqê, li Kurdistana Sûriyê ev kuştin û ev ev tiştê ku nexweş sedsalê bihurtî hemû ew sebeb li dov bû. Bi rixm ino texîratê gelekî cewherî jî di mentiqê de çêbûn. Dikarê bêjê tiştê nû, dewletê nû çûbûn, şeûbine nû çêbûn, şeûbin winda bûn, Îtîhad Sovyetê niyar bû, cîdar Berlîn çû. Ev hemû netaicê wênan e yê Îtîfaqê Spîko, Sykes-Pîko. Dewletê mezin îro ew museytir in. Îro wê îtîfaqêke nû ku çêbê wê bi navê na Kêrî Lavrov ew ê hidûda resmênî. Bi borîna sedsalî sînorên Sykes-Pîko li herêmê tên rewxandin. Nîzîkayetî, nasandina encamên dîrokî, ji xwendina rastiya siyasî û dîrokî di bingeha xwe ya qanûnî û bendora xwe li ser asta herêmê û netewan. Ev xal û hin xalên din hatin guftûgokirin. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.